Herdem can bi xêr hatî ser çava re hatî. Destpêkê de em piçekî Herdem Berwanî binasin, li ku hatî dinê, ji ku yî, te çi kiriye. Piçekî em behsa vî bikin û me derbasî berhemên te jî bikin. Belê ez ji Farqînê me. Li Farqînê hatime dinyê, li taxa Tekelê li wê derê hatime dinyê. Zaroktiya min li Farqînê derbas bûye. Wekî ku tê zanîn jî ji xwe Farqîn cihê çand û zimanê kurdî yanî em bi wê hawê em mezin bûn. Em di nava çanda kurdî de, di nav ziman de, di nava çîrokê kurdî de Em bi wî hawê em mezin bûn di civatê ku bi şev dihatin komkirinê mile, dengbêj dihatin cem hevdu, malbat dihatin cem hevdu bi strana, bi helbesta, bi çîroka. Mînak bêjim cara yekemî ez hê pirr piçûk bûm min çîroka Mem û Zînê ez ji ber dizanbû. Ava Siyavend û Qecê ji ber dizanbû. Ava Cembeliyê Mîrê Hekarî min ji ber zanbû yan pirtûk nexwendibû lê belê bela ku di civata de dihat gotinê vana min di wê demê ez hîn bûm ez hê heft salî heşt salî wana bû ez vana hîn bûm. Yanî ez dikarim bibêjim zaroketiya min bî heway derbas yanî di malbatekî bî wisa de an jî bêjim di bajarekî wisa de ez mezin bûm. Ji ber ku xwedî derketine ziman hebû li ji xwe li Farqînê bi tirkî axaftin eyb bû. Mînak bêjim xwendekar diçûn dixwendin zanîngehê dixwendin dema batina Farqînê Tirkî li nîvê rê dihiştin û wisa piyê xwe davêtin Farqînê. Dema yekî bi tirkî biaxiviya ji xwe digotin kî te eslê xwe winda kiriye. Diya kalê te û pîra te jî bi tirkî qey diaxivîn. Ji bo wî pir şerm bû. Yanî dema yekî ku bi tirkî biaxiviya me wî ji xwe ji bajarê xwe nedihesiband û me wî weka biyanîr dî û me wî şermezar dikir. Yanî bi çandekî ha bi rastî divê ew yanî cîkê xweş bû. Yanî çawa bêjim û ez bi rastî jî bela ku ez cîkî wisa jî mezin bûm ez tim nekim yanî sipasdarê wan im. Ji bo min rûmetî ye yanî serbilindî ye. Em ji eslê xwe biyanî mezin nebûn. Em bi eslê xwe mezin bûn. Bi çand û zimanê xwe em mezin bûn. Û Bela ku vana di zaroktî de jî bandorî li me kir, hê wê jî ji xwe divê bû rengê jiyana min. Saet xweş be. Piçekî jî behsa serûvena xwe ya nivîskariyê bike. Te li ku nivîsand, li ku biryar da û tu niha çi dinivîsî? Belê ez zarok bûm got tim dengbêj dihatin mala me diçûn. Hevalê bavê min hebûn dengbêj, Şakiro û her wekî dinê tim dihatin mala me diçûn. Ji bo wê jî wî bela ku tim dengbêjî digotin. Ez hê zarok bûm, min stranê dengbêjiyê digot, ez ji wan hîn bûbûm. Min jî digote car cara bi wan re ya jî min ji dema zarok bûm min ji hevalê xwe re digot. Xeyala min herî mezin ew bû, min digot rojekê ez ê bibim dengbêj. Xeyala min a zaroktiyê ev bû. Lê belê pir temenekî biçûk de ji ber bûyerên polîtîkê ez hatim girtin. Hê 12 salî bûm ez hatim girtinê. Ez zîndanê de ketim 13 saliya xwe. Dema ku ez hatim girtin pê ve êdî ji ew derfetê min ê ku ez dengbêjiyê bikim an jî stran bibêjim tune bû. Lê wê demê min dest bi nivîsa kurdî kir. Ez hê zarok bûm ji xwe min nivîsa kurdî ez hîn bûbûm. Mamosteyekî min hebû. Bi wê demê ziman qedexe bû yanî mamostetî kirin ama bi dizî sê meha wê demê Perwerde da me, bi xwe bijîşk bû. Lê bi hawakî jî zaroka jî perwerde dikir ji bo zimanê kurdî. Cara yekê ez hê 11 salî 12 salî bûm ez ji xwe hînê zimanê yanî nivîsandina kurdî bûbûm û kurdî wê demê de dinivîsand. Bela ku min nivîs jî zanbû û min bêjim hinekî jî bela ku di bandoriya dengbêjiyê de bûm jî êdî dema hatim girtinê pê ve min dest bi nivîsê kir. Nivîsê jî ez min not û di doya wan de min dest bi nivîsa kurdî kir. Carekî min wê demê min helbest dinivisand. Helbestê ku min dinivisand jî mînak helbesta xwe ya yekemîn min û Fatma Sawcî me bi hev re nivisand. Helbestekî hevpar me nivisand. Navê helbesta me jî Çûka Azad bû. Ji bo jî ew helbest ji bo me nîvê wê dinivisand, nîvî nû dinivisand. Wê jî hê nû dest pê dikir, min jî nû dest pê dikir. Yanî cara yekî min helbestekî bûyî navî me bi hevpar bi hev re nivisandin. Ji wê demê bendî min nivisand. Car caran me bi tirkî jî dinivisand. Lê bi taybetî bi kurdî min dinivîsand. Helbestê min ê wê demê hîn zêdetir di binî bandoriya netewperweriyê de bû. Ji ber ku ez bi çandeka wisa jî mezin bûbûm. Mesela pîra min bi xwe jinekî netewperwer bû. Me jî weka xwe mezin dikir. Mesela mînak pîra min her sibe ji me re digot bibêjin kî şukir ji te re ku em kurd in, em kurd hatine dinyê. Ê em jî zarok me ez pir di binî bandoriya wê de dimam. Helbestên min yekemîn tev bi zimanekî an jî bi hesta netewperweriyê min dinivîsa. Ji ber kî hinekî di sînorê wê hebûn. Yanî ji wan sînora em nikaribûn derketa min. Lê belê dem derbas bû hinekî divê em jî mezin bûn. Hinekî divê sînorê helbesta min jî berfireh bû. Hinekî divê yanî gerdûniya wê jî berfireh bû. Hinekî jî rast e min jî cardin bandorîkî netewperweriyê ye ama lê belê divê wan sînora min şikand yanî êdî ez dikarim kî mesela mînak bêjim li koşekî dinyê yekê dinê jî eger yekî jan kişand be ez weka janeka kurd dikarim qebûl bikim ama belê ne wisa bû. Yanî ez dikarim bêjim helbestkiya min jî bi vî hawayî dest pê kir. Cara yekî min bû min pirtûk nivîsand, pirtûka min hat li gerînê de li zîndanê hat windakirin wê xelas nekir. Yeka dudoya min nivîsand ew jî min neçar ma min şewitand. Cara yekemîn bû min çira min ew kir. Min çira. Nîşanî me de çira ye. Belê cara yekemîn bû ku min çira ew kiribû. Yanî min azad kir, ev ya pirtûka min a yekemîn e. Ev jî zêdetir çîrokên lehengiyê ne. Û salê cûda cûda ku helbestê min nivîsandiye van kom kiriye ev ê ku destê min de mane ji ber ku zêde min helbest min ew kire kir yanî helbestê min di destê min de neman cara yekî bû bele ku min bêya min xelas kiribû bi rastî ji bo min ev pirtûka min pir ew kir yanî helbest tune ye bi navê çira lê belê bele ku rêya min ronî kir min navê wê wek çira danî. Û helbesta nava min a duda jî ev jî reqsa parparîka. Reqsa parparîka jî zêdetir min şibandiye jiyana me kurda. Yanî divê em bi janê xwe re direqisin, bi baxtewariyê xwe re an jî bi êşê xwe re. Mînak ne tenê ji ser xwe ji ser pirî kurda de min ya dîtiye dema herî dema ku êş dikişîne ez dibînim kî dikare bikene jî. Dema herî êş dikişîne di şînê de dikare rabe dîlan jî bigire. Ji ber ku yanî viya hinekî min di wê bandoriyê de mame. Reqsa parparîka zêdetir bi janê xwe re an jî bi bextewariya xwe re direqisime. Yanî bi wan jana re direqisim ji ber ku yanî hinekî ew jiyana me kurda tîne bîra min. Yanî di binê wê bandoriyê de mame. Ev jî zêdetir min hîtabê cîwana kiriye. Zêdetir ser jinê hatiye nivîsa jinê ku hatine qetilkirinê, dotmama min xwe jî hatiye qetilkirinê, Eylem Qirtayî mesela min ser wê nivîsa nivîsiye û bi taybetî jî yanî helbestê min ê kin min di vê de kom kiriye, helbestê dirêj jî tev çira de hatine komkirinê. Yanî hê jî ez dinivîsînim, dosyayê min ê amadekirî jî hene. Vî hawayî. Saet xweş. Bendekê ji reqsa perperîkan ji me re bixweyînî, em ê te azad bihêlin. Mala te ava. Vê helbestê bi taybetî ser jinên ku hatine qetilkirinê yanî bi wê hestê min nivîsandiye. Helbesteka kin e. Jinkuj. Li bajarê jor, li bajarê jêr, li navçeya rast, li gundê çepê, jinkujek jiyanê zincîr kiriye. Di zîndana hêza derewîn de û jin Mir di awirên evînkujiyê de. Mirovahî şevkor bû, nedît, dinya lal bû, neqêriya. Bijî. Saeta te xweş be. Awa jî xweş be, spas.